Dema xweş bi temaşevanên Rojava TV. Ekîba bernameya Bersifa Raz berê xwe da bazara Qamişlo. Me pirs û xelat ji wan hazir kirine ka em ê bi hev re bazarê bigerin û em ê pirsê xwe bikin xelata xwe belav bikin. Kerem bikin. Xwe xalo çawa yî? Alan ser çavê min sax be yabû. Gelkî bi xêr hatin. Sax be. Navê te bi xêr? Abdulhemîd Husên. Abdulhemîd Husên. Muallim muteqaidem. Berê û tu ji bajarê Qamişlo. Bajarê Qamişlo. Hûn kevnare Qamişlo ya hûn hatin? Min gunda bûn sîha bûn. Ev 40 salê min Qamişlo ne. Ev 40 salê kamil em Qamişlo. Berê êka çime kare hebkî behsa berê bike. Jiyana berê çawa derbas bû? Jiyana berê xweştir bû jiyana. Di raya min de, raya min ke şexsî xweştir bû. Berê ev emûrê madî sab nebûn. Ev îşkaliyat nebûn. Ev heqd û çîk nebûn. Cîrantî fi'len cîrantî bû. Ehlîtî ehlîtî bû, mirovantî mirovantî bû. Ema niha umûr hemû xeyirtine yanî. Teqrîben îlaqat tev we madî, mesalih. Îro mesleha min bi te re heye ez karim te bimedihîm te bixima. Zem çi mesleha min bi te re nebe ez karim te haşa te çik bikim. Berê gelkî xweş bû. Û rexm te'b bû. Rexm te'b gelek hebû. Wedê em çûne ber pêz, em çûne pambûa, em çûne medresê. Ew tama jiyanê di wê dekê de bû. Lo te'ba ya ew te'ba wê ew xweş bû. Ez ez his min giş bûyî rehetî ya. Fi'len em de çûne dewama, em çûne medresê bi gelavîkî bû. Cara jî em do bi gelavîkî bûn. Di do em gelavîkî bûn. Me gelavîk çi ji êdî xwe dikir, êdî çi êdî xwe dikir. Bes em murtah bûn. Nefsiyen em murtah bûn. Ana nefsiyen em umur hebekî zehmet e. Berê ser çava. Em televîzyona Rojava ne, navê bernameya me Bersifa Rast e. Pirs me re ne. Hege te bersifa yê pirsê da me xelatekê bide. Ser çavê me ehla û sehla kerem ke. Pirsê me ev in tê tê bikişîne. Tamam. Pirsa me dibêje pêncemîn mehrecana film a navnetewî ya Rojava kijan rojê dest pê kir? Xwedê mehrejana wan nizanim. Ne vê vê hefteyê de bû ha yanî ne zû de jî. Bo ser nîzîk. Sê çar roja bû ez zanim. Berê sê çar roja bû. Bes bi dibit kîjan roj bû ez nizanim. Ez ê îhtîmala ta bidim te. Ez ê roja te. Yekê mijdarê 25ê cotmehê, 13 mijdarê 5ê cotmehê. 13 wê bê belkî. 13. Yani tu dibêjî 13 mijdarê. Belkî 13 wê bê. Rexm min û keçika min çû ew ya seqafê ya. Çû gol cema mahrecan heye. Bes bi dibit kîjan roj bû mihtimam neda. Netîca şoxlê min yanî. Tu dibêjî belkî sê ne zû de yanî. Yani cewaba te yên dawî? Ez dibê belkî 13 bê. Nema dixeyrî. Wallah ez wilo dibêjim. E tamam tu lê tu lê hazir nebûyî ne? Na ez hazir nebûm. Û te fikra te ser tune yani. Zarokê min tev çûnê da. Ha bes ez neçûm. Yani min dewam cem hebû ez neçûm. Berê ji xwe ew jî 13 mijdarê de ew filma film erdandin ji xwe tarîxa bêjin dîroka a şewata sînema de bû. Em ê hediye kirin te. Kerem bik ev xelata te ye. Ew 13 mijdarê bû ji xwe dîroka a şewata sînema bû. Wê çaxê sînema a Amûdê. 1962 Evet 58. 1960 de bû. 60. 60 de. 13 meha yaza 1960 de bû. Erê 1960. Berê tu jî serket wa me xelatek da te dawî tu çi dixwazî bêjî? Saxiya te wallah. Em dixwazin got em serkevin. Û her bijî ji we re. İnşallah em ê bi serkevin biizne Rabbil Alemîn. Sax be em kêfxweş bûn dîtina te, xatirê te. Quwet bij ser çawa ye? Ser çavê min saxbê em spasiya we dikin vê qenata we û ser çava hatin. Wey sax be. Navê te bi xêr? Navê min Hikmet ez ji Girkê Ciwêr im. Ez hatime vê dê ser textor. Me hadisa mator çêkir û ez hatime ser textor. Berê ser çava û silametî bi ji bo te. Ser çava hatin ehla û sehlen. Berê em televîzyona Rojava ne. Bernamicê me bersifa rast e. Heger te bersifa wê pirsê da me xelatekê din te. Bila ser çava. Pirsê me jî tê bikişîne. Bila ser çavê min ehla û sehlen. Sax be şahita hezar sal be. Pirsê me ev in tê kê bikişîne. Me avayê kerem bike. Berê. Pirsa me dibêje nehemîn pêşengeha Şehîd Herekol a pirtûka kijan rojê de bû? Wedê çi rojê de bû? Mareda Herekol kijan rojê de bû? Mareda Herekol te pê nebîst, bê fetrakê çêbû, bê demekê çêbû. Wala min bihîstiye bes vêce û gotî min ji bîr kiriye. Xwedê nayê bîra min. Ne, ez ê îhtîmalata bidim te. Belê kerem ke. Pazdeh cotmehê, bîstê cotmehê, dehê mijdarê, pêncê mijdarê. Pêncê mijdarê bo dibêjim. Heke neşaş bim. Ez dibêjim wadê heke neşam pêncê mijdarê bo dibêjim. Ha. Ê ka ez ê hebkî te re alîkar bim jî. Belê kerem ke. Tamam ez ê pêncê mijdarê ji te jê rajê me. Belê. Ma ma sê heb ma pazdeh cotmehê, bîsto cotmehê û dehê mijdarê. Me pêncê mijdarê me ji te jê rajtê me got me te re alîkar bim. Ma tu qet tişkî ser nizani. Xwedê ez zanim bica gotî me me ji bîr kiriye em zanin walla bes em ji bîr dikin. Tu xwendinê çawa ne? Xwedê ne gel baş e yanî. A baş. Heta sifa çawa xwedî ye? Sifa hefta heşta. Ê ka tu dibê çi bersifa te yên dawî çi ye? Ya dawî ka bêje careke dî. Pêşengeha a Herekol a Şehîd Herekol te dî berê demekê bû hat daxistin li vê dekê. Kîjan rojê de bû? Ez ê ji te re bêjim pazdeh cotmehê, bîstê cotmehê ya dehê mijdarê. Te got pêncê mijdarê, me got em ê te li alîkar bin, me pêncê mijdarê jê rahiştê yê. Ew her sê îhtîmalat man. Eywa Xwedê ez bijim gerek 15 bê. Nizam tu zane. Pirsa me ev bû, te pirsa xwe te destê xwe te kişand û me jî ji te pirs kir. 15 ez bijim 15. Bersifa te yên dawî? Dê bijim dawî ya. Wala em kêfxweş bûn dîtina te. Me wala me dixwest te bira bihînin bes şaş derket. Sabî. Em kêfxweş bûn dîtina te. Carek din heta me bibînin înşallah em ê carê te bira bihînin. Saet xweş xatê te. Sağ ol. Quwet bi şterxa, quwet bi çawa ya? Saxbê tu nav xêrê de be hele û sehla gelekî bi xêr û silamet. Ka destpêkê navê xweş me bêj, navê te bi xêr. Navên Ferhan Ebû Drîs e. Sûka Qamişlo. Berê ser çava. Ka tu vê yekê çi dikî vê de? Xwedê birûçin, birûçe alemê ne kevin dibin. Tenfîz dua de çê dibe, tên ne ji me re em lastîk bê, semam bê, qelpax ferah dibe em teng dikin û sax. Berê ev kar e çi kengî dikar dike? Bû çend saet e? Ji 87 ve. Sala 87 ve ez vî karî de me heta ana ev teqrîben 40 sal. Berê yanî te ev karê te ji xwe re çawa dît? Tu ket vî karê anê de? Ev kar em ê bê çi yanî mesele mesele şoxil e. Yanî ew jî karek wek vê qe karê ku elem dikin yek ji xwe re meselen behcana difiroşê, yek xeyara difiroşê, yek ji xwe re tewabil difiroşê, yek ji xwe re diçê sînaa, ev jî sînaa me ye. Dawî diçmer bêje tu vana çawa diselihîni yanî tu çiqasî disîni her serê yekê? Xwedê heseb heseb em ê hineka 25 disên, em ê hineka 15 disênin, em ê hineka 50 disênin. Heseb hineka 75 e, heseb firaqê ku em deynin. Yanî wek mesela em bêj tê 50 û 75 wana tê çi jêr deynin? Ez jêr deynin mesela 50 ez teslîha wê ye û lastîka ew destika ew semama. Berê destê te sax bû, saeta te xweş be. Em televîzyona Rojavanê, bernamicê me jî bersifa rast e. Em ê pirsekê şev bikin. Eger te bersifa vê pirsê da em ê xelatê bidin te. Ji xwe me dî jî te kar dikir lo cî de em hatin cem te jî. Ehle û sehle. Ser sera û ser çava. Berê. Pirsê me tê bikişîne. Vayê pirsê me bin tê bikişîne. Hema ji vê pê biçe. Gotinê pêşiya in. Te pê bîstiye? Gotinê? Gotinê pêşiya. Ê pêşiya erê. Yanî tiştên berê ne kevnar. Kevnar e. Tamam. Ji xwe cimlakeyê ez ê ez ê hinkî bêjim tê bikemilîne. Tamam. Dibêje anî ji deriya. Xwelî seriya. Tiştekî din heye dewlê. Wala ev mequle me fêm kir bû anî ji deriya xwelî seriya ev mequle ye yanî vê jin zanim. Erê yek din heye yanî. Ma te vê nebîsiye? Na. Na ev mequla me ev e. Me ev fêm kiriye. Ji tişkî dî hebê nû hedîs pê ve zêde kiribe em zanim. Ya awe çawa ya weqê? Ne dibêje dibê ê xwelî deriya xwelî seriya. Hat ji deriya xwelî seriya. Ê kaz ez ji te hebkî nîzîk bikim. Dibêje anî ji deriya da xêra. Miriye. Kala bêj. Xêra miriye. Anî ji deriya da xêra miriye. Ê ka vêya çawa ye? Bila a me ev bû. De xêre. Saeta we xweş. Ê te vêya nebîstibû xêr? Na walla. Ev na me nebîstiye. Ê ka tu ka dîsa ji me re giştkî bêje. Dibê anî ji deriya xwelî xêra da xêra miriye. Berê. Ew jî aniyê ji deriya da xêra miriya. Ev wilo dibêjin. Berê bersiva te jî rast bû. Mê xelatekê bidin te. Sax bî. Kerem bik ev jî xelata te kerem bik. Saeta te xweş bi. Şukra we dikin û sax û rehme li dê û bavê we. Ê de temam ya bû em kêfxweş bû dîtina te disê te sax bû saeta we xweş be. Qewet bişwar merheba çawan e? Sale serçava qewet be jor jîre. Çawa rehet e? Baş in sax bûn baş bin em baş in. Baş sax bê nayê te bixêr? Navê min Ela Elî Çilê ye. Sûka Tirkî min tê tev giradê kehrebayat û menzîliyê ez difiroşim. Berê ev giradan çi kengî difiroş çi kengî di vî karî dike? Xwedê êm bi nisbê ji min re sûkê de ez not û siya da diketim sûkê tê dû şexê besta min î tewa bil hebû dihatim malî pîrka xwe bi vê dawî min karê wê nakê berdewam kir û piştî wê nakê me kir karê kehrebayata wan nakê û man ser wê nakê yanî tê lêzeriya ma lêzeriya difiroşin û va qiteyê kehreba wan nakê difiroşin. Verê ji karê tewabila wan ti hat ca karê evê kahrebê? Ha, destpêkê karê tewabila wa bû û pişt wê nakê me qulipand vî karî ev teqrîben nêzîka 15 sala ez vî karî dikim. Verê xwe dibişte saeta xwe xweş be. Tev karê te ji xwe re çawa dîtî? Te dît destpêkê dê beharata wan nakê me beharat wan nakê şik dikir dikanê etariyê wan nakê esarê wan nakê pişkî biha bûn. Ê me me qet'ê biçûçik çê dikirin te dît arzan bûn xelkê xwe li me digirt û sûka Tirkiyê bû te dît alemê bêhtir dihat xwe lê digirt. Ê vê dawê tê şixulê wan nake çîk bûn ê tîcarî gelek ketin sûkê de gelek çîk dikir rok çêbû tê rok baharatê wan nake xera dike nema wek berê bû tê berê me şemsî wan nake datanîn çadir wa datanîn ana çadir wa jî bûne memnû ê û kehrebayat wan nake tê ewilî kêm bûn di bajar de tê ew lêzerî wan nake hema teqrîben distpêka wê nake ez û du xortê dî yek navî Îdrîs bû yek navî Ebdirehîm bû me anî sûkê elemê digot me avana çi ne Yani belkî her Zû de wê çaxê we zû de anîbû ne yanî. Lêzerî distpêka ehdasa me anî. Yani kesî nizanîn bê lêzerî çi ye. Yani tiştê ku me anî bû kartonek distê me dima belkî belkî nêzîka sê çar meh heta ku hat firotin. Ew ji yekî bir û yekî yekî çi kir û ca pêr pêr me karê xwe fire kir. Berê saeta we xweş be. Ev ev kare ya hûn tînin ya hûn çê dikin? Na na em na gişî em li vir dikirin em ji cara dikirin û em datînin ser bestê û em difiroşin. Yani ê ku li vir kesî miseneh di Qamişlatê tune ji bo ku kes xwe neke mielim û nebêje wela va ez wilo dikim ez wilo dikim. Heme ya em ji ser me datînin ya em ji ticarê vê dê dikirin tey cumlê li vê dê hene ya jê Helebê yanî wekî dî ê ku bê wela em çê dikin em çawa dikin tune. Elbîsê pêv li vê dê çêkirin tune ye. Ne esarê wan çawa ne? Xwedê esarê wan ke meqbûl in yanî gor eyamê berê û gor niha gilkî yanî wek ana mesela lêzeriya Alîpo berê eyamê berê cumlayê nake ser me 25 dolara bû heta 27 dolara bû yanî gelkî dikelifî tê tu bimanî wî çaxî rejîmê gelek davêtin ser gumrikî de yanî bidaata ku heqê nake 15 dolar bû digiya heta digiya bate dibû heqê nake 25 dolar û 30 dolar jî. Ana be wek dibêje gelkî kêm bû yanî lêzerî wek mişter got ji 25 dolara heta 27 elî po ser me dikelifî. Ana ji carna 13 dolara carna 15 dolara carna 16 dolara hewlo di neqeba wê dirêw tê ser me dikelifê yanî ferqa yê nake bû daket nêvî nêvî. Yana ev va van çê danasê te de ne. Evana çawa ne? Ka esarê van çawa ye? Rastî pir xweşikî jî. Evana teyît modelê neh dadikevin. Tu zanî miletê me jî got tiştek modelê neh daket. Çiyekî got yekî bibê malê tê min derê mala birî wî jî. Çav hev dû dikevin. Çav hev dikin. Yek çav yekî dike. Bi wayî çima jinbira min filan tişt anî û çima xwa min filan tişt anî û ê me tune ne tu zanî. Îca wexta got çîk dibe ê mecbûr in bên cem me bikirin û bimeşin. Û ji aliyê wilo ji me re baş e. Bera piçkî hem nefesê bav re. Bera çav hev dikevin. Ha bera gelkî çav hev bikin. Berê ser çava. Em televîzyona Rojava ne, navê bernamcê me bersifa rast e. Pirs me re yê, heger te bersifa vê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Ser çavê me. Sax bi çavê te hezar sal. Va ev pirsê me tê bikişîne. Ma ka ava xwe veçêrê me bikişîne. Pirsa me mamik e. Yani hizore. Ha. Bêş kerem be. Tişekî min heye. Her gavê dimeşê carekê şûn vir dinere. Yani tişek heye her her gavê go dimeşê carekê din şû vir dinere. Ew çi ye? Dimeşê li şûn dinere. Ya vana ne sîke ekîd. Ne sîke. Na ne sîke. Tevşekî yo nevî sîkê. Na. Tiştek ku na. İhtimalat hene wele tune. Na vê wala ihtimalat tune bes yani ez te hebkî nîzîk bikim. Kerem bik. Berê tiştên ev ew xeyat wan bikartîne. Ha meqes. Nizam bersifa te yên dawî çi ye? Meqes e yanî meqes te jê dike û disekinê. Na vêya vêya her go gavekê dimeşê carekî şûn vidinere. Wallah vana ser me derbas nebûyî. Wallah min ser îzî kir. Yani te got xeyat istixdam dikin ma xeyat ew tiştê ku li cemlê mitre û meqese û mekîna wî ye. Mekîne jî tê disekinê bes in û bi şûn vedigerê. Erê mekîna xeyata. Cewaba te yên dawî çi ye? Bersiva te yê dawî. Mekîna xeyata û xelas jê pê em nikarin çikî dibêjin. Mekîna xeyata hew. Ew nema dixeyrî de. Na nemayê. Pirsa me te kişand. Te pirsa xwe te bi destê xwe kişand. Destê xwe kişand. Û me ji te pirs kir. Û ji xwe me me barîka ji te kir me te nîzîk jî kir. Na na we tiştê ser xwe kir. Tiştê ser xwe me kir. Cayê te mabûn cem te. Na na we tiştê ser xwe kir û zêde jî. Berê em kêfxweş bûn dîtina te. Carek din em bên inşallah em ê te bira bixînin. Saeta te xweş be. Kêfxweş bû dîtina te. Xatirê te. Hele wallah lebşeva. Merhaba quwet bi quwet bi çay. Ser serêm ser çavêm kerem kin. Wala saban dît lo bad kime gusem kam bê berê xwe bidit te. Ala eynî kerem bik. Na û çi ban dikin? Ew şimukin erzan in qit'a bi dihayê mehelata 50 û 30 cem me bi dihayê. Me kirî erd tesfiyat. 10,000. Deh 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 tesfiyat mehelata. Wala baş e. Yani millet feqîr e şixulê bi diha şixulê erzan şixulê erudat meşe. Ha teqrîben 70% ji mehelata kirî giş erudat in. Alim xwe çikê erzan dikire. Erudat in wek mola Zeîm mola Munîr Hebîb giş şer'a Munîr Hebîb giş ê mola ê erudat in. Millet tiştê erzan xwe dikire. Berê saeta xwe ji kam te nas bike navê te bi xêr? Navê Mihemed. Mihemed ê dika. Berê Hemed ji kû de kê yî? Ji Qamişlo me ji vê de. Berê ser çava û karê te ji destpêkê de tu vî karî dikî yanî? Şehatat in, edewat menziliyê, ismanê, çi dixwazî ez difiroşim. Defa çi hebe tu dibî? Çi dibe? Karê te çawa derbas dibe? Baş be elhamdulillah. Mesrûfa zaroka derdikeve. Berê Xweda te biwefqîne. Ser serê. Em jî televîzyona Rojava ne. Serkeftin ji we re. Berê tu sax be. Ser serê. Navê bernamcê me bersiva rast e. Serkeftin ji we re û ser serê min. Bi xêr hatine Rojava Kamil jî. Berê sax be ser serê me. Pirs me re tê pirsa xwe bikişîn gote bersiva rast a me xelatekê bide te. Ser serê. Kak pêjin kerem ke. Berê. Ev pirsê me kerem bike. Yekê ne sab bê. Way tê bikişîne. Ka bidin. Pirsa me dibêjî nehemîn pêşenga a Şehîd Herekol. Marida Şehîd Herekol yanî dibêje kija rojê de yê. Kîja rojê de bi zebt tarîx nizanim bes kîja salê de em zanin. Derê îsal bû berê fetrakê bû jî. 2025 roja pêncşemê bû nizanim. Ew her salê çêdibê ca vê carê a nehemîn bû pêşengeha Şehîd Herekol. Wallah nizanim. Ez ê ji te re va îhtîmala cem hene ez ê ji te re bêjim. 15 cotmehê, 20 cotmehê ya dehê mijdarê ya pêncê mijdarê. Pênc. Pêncê ne pênc. Pêncê pêncê. Pêncê mijdarê me ji te jê rajênê. Te kirî tenzîlat em ê ji te Erodat. Erodat. Pazê pazê cotmehê dimîn, 20 cotmehê dimîn û dehê mijdarê dimîne. 15 ne 15. Ha deh deh. Deh. Tewekkelna ala Allah. Te ew fikra te ser tine te çûbû me'redê, te çûbû pêşingehê. Na wala ez neçûm. Ez vara min ser şixulê xwe me. Ji xwe ji ber ew êvarî jî hebû, yanî sibeha bi heta êvarî bû. Wallah em neçûm. Bes hema îhtîmala te got em me jî me got. Ne. Wala te got çi ka bersiva te ên dawî çi ye? Ê dawî 15. Tewekkelna ala Allah. Bi xala bi Wala ka ez nizam ez çi ser bêjim. Em kêfxweş bûn dîtina te. Em ê carek din werin, em ê hevdû bînin. Saeta xwe xweş be, kêfxweş bûn dîtina te. Saet xweş. Quwet bi ser çawa yî? Ser çava ehla û sehla ehla bû û bi televîzyona we ve weke ku dibêjin qenata muhterem Rojava ya ku me diebirînî. Ehla û sehla bi te û kadrê te ve. Belê sax bi saeta te jî xweş bi ser ev karê tu dikir. Ka kar hebkî ji me behsa karê xwe bike. Ehla û sehla ser çava kariye me bi kurdî dibêjinê de ûtî bi erebî kewî ya em kewiyê dikin temîrê dikin yan cilê xiraba em diselihên kin bê meselen em dirêj dikin sehabê dixeyrê em tişmiştê wilo teslîhat in yanî elhemdulillah Şixulê me gelkî em serketîne di şixulê xwe de. Belê. Navê te bi xêr xalo? Navê me Îsam Deywanî ye. Ev bû teqrîbê 35 salê me ez vî karî dikim. Teban me ji bavê xwe sîlam kiriye. Ev na berê kewiyê ser vaporê bûn. Wan niha bo ser kahrebê elhemdulillah. Ev 35 salê te tu vî karî de yî ne? Te ev kar ya te ji xwe re çawa dîtiyê? Ê bi Xwedê yanî bi kêfa me bi kêfa ne bi kêfa me bê nanê me jê derdikevê em pê dilê xwe pê xweş dikin elhemdulillah baş e elhemdulillah baş e yanî ma mê ne ji wê mê bine textor hewa ev şixulê me ye. Berê Xwedê Teala we biwefqî me ji xwe her kes her yek jî ji xwe karekî dike yanî û te jî te got te ji bavê xwe girtiye. Teban erê bavê me berî niha ev rehma Xwedê li wa bê. Rehma Xwedê lê bê. Ji me kevintir hene gelek camêra berê ser vaporê bû ev kewiyê hesin bûn. Niha bû hemû tişt tewir û tetewir di alem de çêbû bû buxarî. Niha li xêr dewletî kon me tetewirtir jî bû. Vî karî elhemdulillah mebsût in. Nanê me jê derdikeve em zarokê xwe direziqin em zarokê xwe pê dine xwendin. Em nexweşiyê xwe pê rehet dikin, tedawî dikin. Elhemdulillah. Elhemdulillah. Ê ka em dikarin ji me bêjin hûn çi û çi kewî dikin? Yanî çi hûn kewî dikin çi û çi ne? Çinê muheded hene ya mesela çekin, cilin çi ne? Ê bi Xwedê em hemû tiştî witî dikin. Kewnin em meselen em nikevin in yanî tu çi bênê em zanin key. Yanî wek çi kat kaş mer bêje. Tu ji perdê mala bigire heta tu bigihê çakêt bê, pantolon bê, qemîs bê, fistan bin, fistanê bûka bin, ê sahra bin. Elhamdulillah em di şolê xwe de em zanena û em weke gotî em ji hev du derdixin. Belê û vê kê şûştin jî heye ya hew kewî tenê ye? Taban xesîl û kewî, di şiştin û kewî û teslîh û kewî, sebga cem heye, sebga cild heye, sebga Sebg hûn sebg jî dikin? Ah sebga cild û ya cins cem me ca heye. Cild jî û cins jî her du cem hene û elhamdulillah em di karê xwe de serketî ne û Em gelekî kêfxweş im karê xwe. Belê saeta we xweş be. Ka berê em pirsa xwe ji te bikin, em dixwazin nas bikin. Heqê çiqas e? Mesela hew çikî hûn wexta hûn kewî dikin. Hûn çiqasî ji xelkê disîn? Esarê we çawa ne? Temam. Esarê me piçikî bilind in ne zemmê me ye. Teban em hemû ji vî mujtemeyî ne û me hemû zan tetewur kete alemê de û ev sewra hene Sûrî de. Mesela piçikî terakumat çêbûn di iqtisadiyen ne sûcê me ye. Em jî weke vek alemê piçikî esarê me bilind bûn. Mesela çakêt em 12 hezara distênin. Kewî, xesîl û kewî. 30,000, 25,000, 30,000. Çakêt xesîl û kewî bi 30,000î. Çakêt xesîl û kewî bi 30,000î. Bantron xesîl û kewî 20,000, kewî li halê 8,000, qemîs ew jî nefs şî. Teban vêca tiştê dîtir yanî herêkê li gor tesîra wî ya. Mesela aqrabê cem me bikevin sûka me mesela nava sûkê ya weke gotî sentral merkezê bajêr a zibûnê me ji hemî lugata û edyana hene. Mesela birayê me mukewinê ereb jî cilê wa gelek cem me têne cem me mesela cemedan, kiras ne bes pantron û qemîs elhamdulillah tên ew jî esarê wan nake heşt in kewî deh heşt yanî wilo tefawut wilo yanî. Illa fistanê bûka meselin bihatirin, perde bihatirin, ema wekî dîtir sarê wa ev in. Berê saeta we xweş bû, destê we ser vî karî ji destê we sax be. Em televîzyona Rojava ne, navê bernamicê me Bersifa Rast e. Pirs me re ne, heger te bersifa vê pirsê da em ê xelatekê bidin te. Ser çava elo sala kerem kir. Rêz sax be, çayê te nêş. Kerem bike ev e. Yekê tê bikişîne. Pirsa me dibêje stranê bi navê Madam tu çûye. Çaviya kê gotiye? Yani stranek bi vî navî tê gotin demên ha jî ji ser sosyal medya hatiye belakirin. Ev stran kê gotiye? Madam tu çûyî strana Mihemed Şêxo heye. Bes Yani ew stranê bes ca kê gotiye yani. Ana Wallah ez nizanim. Yani vay ihtimala jî mer hene. Şeyda Sîpan Sîpan Xelat ya Rojda Haço ya Seydayê Pirincik. Şeyda va strana nabêjê. Xwedê malumat cemrîn ez rabim ez her malumat cemrîn. Te vê stranê nebîstî? Na, ez rast bêjim te min nebîstiye bes li gor tu dibêjê navê madam tu çûye ew straneke Mihemed Şêxo de Navê çi ye? Wallah ez nizanim ez tevlo hevdû nakim. Pirs ne tey dî hebin di xêr war de em gerî kerî te bên. Em ê dîsa îhtîmalata bidin te. Şeyda Sîpanê Xelat Rojda Haço ya Seydayê Pirincîk. Bere Seydayê Pirincîk bê. Bere Seydayê Pirincîk bê ez nizanim. Te wî bihîstî wê? Nû ser sahiya binakê ne kevna. Bes yanî ez dibêjim muhtemel berî televîzyonê liqa pê re ne ne liqa bû. Got ku strana nû dikê ji warê kevin dikê warê nû de yanî bes. Ê ka bersiva te yên dawî çi ye? Ê bo kema gotî te. Ê çi ye? Ê wela ez nizanim. Seydayê. Seydayê biçî a. Ew bersiva te yên dawî ew. A ew. Got mixabin jî bê ez nizanim malumat. Naguhere. Na. Got arî min ke zê biguherim. Berê ew e, xwe rast e. Bes ew te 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 nebîsî ne yanî. Min dibihîst na min bihîstî bes ino tehdîs meselen weka dibêje dibê stranka kevn dike modern yanî ev bes serê min serê bîstî ema qisûrê bibûre ez ne meselen gelkî muzîkê wilo natab'ênim bes meselen ev cîrên nû tab'ênin muhtemele me ji wa fê ji wa bihîstibê ema ke min mutabea kiribê min mutabeayê mezbût nekiriya bes ev e cewaba min ev e. Berê ew xwe bersiva te jî rast bû tu ser ket xelatek me re bihêmî xelatê jî bidin te. Kerem bik ev xelata te ye. Ka dawî tu çi dixwaz bêje? Dawî ez gelkî kêfxweş im ne bi xelatê bi hatina we. Hatina we xelat ji min re û kêfa min tê ku ez meselen ser televîzyonê derkevim ez ahê miletê xwe meselen ji bidim xuyakirin. Elhamdulillah kêfa me hat gelekî televîzyonê me zehf in, televîzyonê me hene. Berê me em biçûk bûn me temenna dikir bes em Ew televîzyonê spî û reş ew ê sûrî berê xwe jî nedidan kurda û li me jî nedinerîn. Elhamdulillah niha min televîzyonê me çêbûne. Em kêfxweş in gelkî. Cilê me yê kurdî çêbûne. Em cilê kurdî kewî dikin. Em kêf û eşq berê memnû bû. Meselen me got me kewî kiribane bi dizî belkî me kewî kiribane. Niha elhamdulillah kiras û xiftan, şal û şap. Elhamdulillah em gelkî kêfxweş in bi we û bi vê îdara me û saeta we xweş. Bi vê saeta te jî xweş be. Em kêfxweş bû dîtina te. Malî ava destê te sax be. Afiyet be. Merhaba serçava. Sare ser sera û serçava gelkî bi xêr û selamet. Berê sabi nayê te bi xêr? Navê min Riyad Zazo ye. Berê serçava û ji xelkê Qamişlo ne. A em ji xelkê Qamişlo bes gundê me Tel Îd e. Sahibi Xwedê ji te razî bê. Berê ser çava û ev mehela te va te yê ne? A mehelê me ya. Bavê min kirî demeke di 89 de kirîn. Pêşî ew tê de bûn. Amêm ew ez jî ji 2003 ve ez hatime vê derê. 2003 de tu li vê mehelê jî tu kar dikir. Ji 2003 de ez vê derê me heta weke niha. Berê quwet bi ji te re saeta we xweş be. Ev karê we ka çawa derbas be? Iqbal ser heyê setinê ji xwe vayê te çekê zivistan jî ji te daxistine ji xwe vayê me dî jî ca wek tê bêjî Xwedê xêr şand û baran jî ket. Ê karê we çawa derbas bana? Erê bi Xwedê elhemdulillah bi Xwedê kar dibê yanî nabê ew karê zêde zêde ye welakin elhemdulillah yanî dimeşê û destpêka zistanê Rebbil Alemîn ev xêra hayî şiyand belkî înşallah bêhtir weke daxwazî çêbê ser vê cilê zistanî cem e bêhtir çêbibê înşallah. Belê înşallah. Ê ka esarê we çawa ne? Xwedî esar baş in. Bi şekil am sûka me sûkeke şe'bî ye. Ew cilê gelkî biha cem e nînin. Yanî em nikarin wa cilê xwe biha bikin yanî. Mesela xêr sûk hebin karin nefsa vê bidata me bi sireke biha bidin. Ken û xwe sûka we ne şe'bî ye. Welakin cem e sûka me şe'bî ye cilê me ne ez tenê. Ev sûk kamil jî sûka tirka marûf e û cilê şe'bî ne û erzan e. Ma inu bidaat ya herî qenc e jî yanî derecê yek e yanî. Ne berê kam bêjin û ev bidata te daxisî ye wiladî yê çawa ne yanî te çû çend qelemê te vir de ne? Xwedê qelemê me gelek in ji ê bebeka hene û emrê kurik salek û do bi heta çakêt heta ê zilama jî cem me hene bi heta kenzê zilama hene pantolonê zilama hene yanî ji emrê salekê heye heta 40 50 sal. Û ê jin û mêr in her du ne? Ê jinê mezin nînin çimkî dikanê me teng in hinekî û jinê mezin divê û cem vê derê cihê qiyasê cem e nîne. A welakin ê keçikê biçûçik wa teva cem e hene. Berê saeta we xweş bi sê we sax be. Em televîzyona Rojava ne, em îro bûn mêvanê we. Navê bernamcê me Bersifa Rast e. Pirsek mermayî ji xwe hege te bersifa wê pirsê da em ê xelatekê bide. Ji xwe biladê ew ew pirsê xwe dikişîne ji ber pirsa dawî maye ez ê ji te bikim. Çirûska şorişa jin jiyan azadî ji ku dekê dest pê kir? Pirsa me ev e pirsa me maye. Dibêje çirûska şorişa jin jiyan azadî ji ku dekê dest pê kir? Ji rojhilat dest pê kir. Îranê. Îhtîmalata me bidin te ji Rojavayê Kurdistanê ya Bakurê Kurdistanê ya Başûrê Kurdistanê ya Rojhilatê Kurdistanê. Na, ji Rojhila ji Îranê dest pê kir. Yanî Rojhilatê Kurdistanê. A Rojhilata Kurdistanê. Vê bersiva te yên dawî? Ewa. Tu naxeyrî. Na, ewa. Ji Rojhilatê Kurdistanê dest pê kir. Berê ji xwe çûska şoşa jin jiyan azadî ji Rojhilatê Kurdistanê dest pê kir. Tu jî bi ser ket. Em ê yana xelatekê jî bidin te. Sabê ruh bi xelatê bidine hineka mustahil. Ê min elhamdulillah. Na na em bi xelat em bela dikin. Bernamecê me ew pirsin em dikin û em xelatê xwe jî bela dikin. Kerem bik. Ev jî xelata te yê. Ka dawî de bîmen min pirsa te jî ser jinê bû di heqê wan de tu çi dixwazî bêje? Xwedê jin Di dema berê de jin gelekî wendayî bû. Yanî digo tiştê ku fêm kiribû inu jin xilas şixulê mala çol e û mal e. Bes inu em piştî ku heqê jinê dihate xuyakirin inu jin kete bû bêşeng jin. Kete karê siyasî de, kete karê civakî de çavê gelek jin vebû. Tiştên cem jinê hebûn Karîbû bêje bêzîrokim welakin ke dema berê de digo na. Yanî heta xistine ser rexê şerefê û namûsê de. Ino çênabê derkevê, çênabê tu bixwînî, çênabê tu herê filan deverê bixwînî. Vêce tiştê ku îro em dibînin çavê jinê hate vekirin, kete karê em dibînin jin bû pêşeng di her cihî de. Bi nefsa zilam re bû yanî weke bêjî keserokek. Karê siyasî de, karê civakî de, heta karê eskerî de jî Em jinê îro em dibînin û ev tiştekî gelekî baş e û serê me gelekî ber we hildaye. Ino berê tiştekî xelat biribûn ke aqilekî biçûçik bû. Bes îro tu bînê na wela çavvekirî çêbûn, karê civakî bêhtir çêbû ji heqê jinê de. Erê rast ji xwe em dawî dijî kar bêjin û azad azadkirina jinê Azadkirina civakê jî. Ji ber wexta ku jin azad be wê çaxê ku civak her jî azad dibe. Ebeden, ebeden wilo ye. Ebeden wilo ye. Weke ku tu dibêjî yanî azadiya jinê azada civakê tevî ye. Berê rast em kêfxweş bûn dîtina te saeta te xweş be. Hatê te. Temaşevanên Rojava TV, vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe kirin, me bersifa xwe nî rast girt û me xelatê xwe jî bela kirin. Me re bin heta heftîk din û bimînin bi xêr û xweşiyê din.